Careke din agir bi çiyayên Efrînê li navçeya Cindirêsê û Şiyê ket û ta niha agir vêketiye û hewl ji bo vemrandinê ji aliyê xelkê wan navçeyan berdewam e. Jêderek taybet ji ARKR'ê ragihand ku roja sêşemê 31 ê meha heftan careke din agir bi çiyayê gundê Hec Hesna yê navçeya Cindirêsê ket û ew agir her diçe bi hêz dibe û mezintir dibe. Jêderê her wiha da zanîn ku agireke din bi çiyayê Gazê Rût yê li navçeya Şiyê ketiye û ji ber bilindbûna asta agir tu kes nikare wî agirî vemrîne, lewma bi çiyayê gundê Turmîşa jî ketiye. Di 29 ê meha heftan jî agirek mezin bi çiyayê gundê Heşhesna ketibû. Her wiha di 23 ê meha heftan agirek bi çiyayê Hawarê û bi taybet li gundê Çiya yê navçeya Raco ketibû. Û ji gurbûna agir, ew agir gihişte cihên din û ji ber ku rêyên wê deverê asê û bilind in, tîmên berpirs nikarîbûn xwe bigihînin wan deveran da ku agir vemrînin. Li navçeya Şiyê jî çiyayê navbera gundê Erendê û Turmîşa di heman roja 23 meha heftan agir bi darên çiya ket ku ji aliyê tîmên berevaniya sivîlan û xelkê gund hate vemrandin. Roja şemiyê 21 ê meha heftan daristana gundê Omera hate şewitandin. Û tevî otomobîlên agirvemrandinê yên Encûmena Xwecihî ya Şera xwe gihandin cihê şewatê, lê nikarîbûn wî agirî vemrînin, ji ber ku agir beşek mezin li xwe girtibû. Ev e demek e û agir bi dar û daristan û çiyayên gund û navçeyên Efrînê dikeve û gelek caran ji ber bilindbûna çiya û tunebûna rê, xelk û tîmên berevaniya sivîlan nikarin xwe bigihînin wan deveran. Bi tenê balafir dikarin wî agirî vemrînin û ji ber ku neguhdanek ji aliyê berpirsan ve heye, ew agir bihêz dibe û piştî demijmêrên dûr têne vemrandin.